Piştî hewildana derbeya di 15 Temmuzê de li Tirkiye atmosfer bi giştî vegozî û ji nû ve rojew bi îşkence, wendakirin û binpêkirina mafen hate dagirtin. Tirkiye demildest rewşa awarter ragihand û pêra jî weke Fransa peymana mafên mirovan a Ewropa rawestand. Tevî ku ji salên nodî vir ve cîbicînekirina peymanê dibe sedema rexneyên giran, bi vê biryarê xendekeke kûr li ber endamtiya Ewropa hate kolan. Aslında Em yên ku Kurdistanê dizanin heyderin ji tecrübeyên berê û tiştên ku wê biqewimin. Di salên nodî de jî ew peyman hate rawestandin. Gelek kes hatin wendakirin. Kontrolgerîla bi dehan kes kuştin. Ji bo vê em niha bifikarin. Ew peyman mafên weke jiyan, azadî û jiyana taybet diparêze. Dema ku peyman tê rawestandin, ew mafên me jî tev de têne rawestandin. Tirkiye li hemberî rexneyan rawestandina peymanê ya ji aliyê Fransa ve nîşan dide û rewşa navxeyî ya awarte tîne ziman. Li gorî mafparêzan bi rawestandina peymanê ra dê îşkence û binpêkirin, wendakirin û desteserkirin ji hedê xwe derkeve. Dê tûzsazî û dezgehên navdewletî nikaribin li girtîgeh û qereqolên Tirkiye lêkolînan bikin. Weke salên nodî wê faîlî meçhûl pêk bin û Tirkiye wê dî sebeba terxana îşkenceyan. Umarız yani iyi bir fatura çıksın. Hêviya me ev e ku fatureya giran dernekeve. Peyman li gorî 15 maddeya navroka xwe tê rawestandin. Ev nayê vateya bêdeviyanîna peymanê. Lê li hin qadan astengî têne ragihandin. Mixabin qanûna rewşa awirte ne qanûnekî nûje ne. Ev dibe sedema metirsiyê. Divê di nava vê rewşa germ de tiştên radîkal neyên Bir rojevê. takım şeylere yönelinmemesi gerekiyor. Peymana behsê di çarê mijdarê 1905 da li Romeyê hatibû îmzekirin. Tirkiye jî di heşteyê gulana 54 da peyman îmze kiribû. Peymana ku li cîhanê weke benda li ber îşkence û binpêkirina mafan ya herî girîng tê qebûlkirin, heta niha ji aliyê 47 welatan ve hatiye erêkirin. Li gorî pisporan bi rawestandina vê peymanê ra Tirkiye ji pîvanên Ewropa dûr dikeve û pêra jî endamtiya yekitî bi avayekî otomotîkî tê rawestandin. Rawînstêrk, Rudaw, Stenbol.